Bo ku ez li vê xanê dimînim, vê şîra xwe dibixşînim. Demek hat bacgirtên dewletê li gundên me digeriyan. Ji destên gelê me çi tiştê hêja hebûn hemû digirtin. Me bîst hinek zorbaz boy dewletê bi destê zorê ji gundiyan bac digirin. Dibê îro, dibê sibe ji me jî bac bigirin. Ji kîjan rê tên gundên me? Bi paşvançiyan tu alîkariyê dixwazî? Bo min ez pê amade bikim. Rast. Min heya îro bi te neşar kir. Di ora te bî. De, de. Dizanim di vê diziyê de xwîna çend sêwiyan, xwîya çend mêrxasan, hêstirên çend dayikan heye. Bexşîşa dixwazî bêje, tiştekî lê hatî em bidin te. Bexşîşê ez naxwazim. Diziya we vê carê naçe be guh hikûmdaran. Diziya xwe tu li vir bihêl. Pê razî nayê were em li hev xin. Gunê ji min çû. Deware em li hev xin. Na em çi bikin? Ev ji ser katîpê bazirgan e. Min mekuj. Dukanê min li Elcewazê ye. Rojek bê tu bizewicî, xerca daweta te li ser min be. Her kes çiqas pê dikane bila ji barê diziyê bi xwe bigire. Navê xwe bibexşîne mêrxasê delal. Navê min Siyabend e. Werin werin, para we jî tê de heye. Ji îro ji ve em rê nedin zorbaz û dizan. Axa ji vê barê diziyê pare xwe bigire. Ê ji ber mayî bila di nav neçarên gund de parve bike. Ev bac yî her kesê ye. Siyabend hînê çi dike çi nake meriv pê nizane. Keça xwe Gulperiyê bide Siyabend. Ew bibe zavayê te zerarê nade me. Carekê ez ji keçika xwe bipirsim. Gulperî, keça min. Kerem ke bavê min. Çara me di destê te de ye keça min. Tu çi dikê bike dilê Siyabend bikevî te. Demokî paşê em çarê bibîninê. Siyabend, deriveke, dixwazim bi te re baxivim. Bi te re tiştek min ê axaftinê tune. Tasek av bû te ew jî neda min. Siyabend di xewna xwe de hevalekî dibîne. Hêşyarbûn de biryar dide ku wî xewnhevalî pê bigere û bibîne. Hey! Kehyaya Xêlo, ji min re du wespan amade bike. Lez ke! Ser serê min.